Anha jî em li gel mîvanên xwe heval Hediye Şemo û heval Suad Hiso em ê mijara xwe bêtir bi wan re parve bikin. Hûn bi xêr hatine. Çawa ne? Wek me got heval Hediye me mijara me li ser civakên Êzîdî ne. Yanî ev 12 sal şoreşa Rojavayê Kurdistanê didome. Yanî jinên Êzîdî berî şoreşê çawa bûn û piştî şoreşê çawa? Serî de em bêjin hûn jî bi xêr hatin. Helbet gava em behsa civaka Êzîdî bikin divê em vegerin kureya dîrokê yanî ev ol û bawerî çiqasî kevnar e, çiqasî li ber xwe de çiqasî civaka Êzîdî di fermana li derbas be em taybet jî jinên Êzîdî çiqasî karîbûn zor û zehmetî de heta roja me îro li ber xwe bidin. Ji xwe wek her kes zanî di behsa kûrbûna dîrokê be yanî wekî koka resen ya kurdayetê civaka Êzîdî tê naskirinê. Lê ji ber wê ke jî em karin bêjin hem gava perçebûna Kurdistanê wekî civaka Êzidî ser her çar perçê Kurdistanê hatin belakirin yanî em bêjin li Sûrî de, di Iraqê de, Tirkî de, di Îranê de, li Rojhilat û Bakur û Rojava yanî li ser hatî belakirin. Hem helbet tesîra wê jî hebû her perçekî ku Êzidî tê de tesîra wê wî cihî jî lê hebû lê dîsa jî jinên Êzîdî li ber xwe dan dîsa jî di milê ziman de, di milê em bêjin ola xwe parastin de, di milê rê û rismê xwe yê olî de parastin de, di milê civakbûna xwe de yanî heta karîbûn xwe biparêzin tevî fermanê hatîn serê gelê me yê Êzîdî yanî fermanên 74 ferman jî ne hindik in ku wan ser civakekê ku ew parçe kirine yanî civaka resena ku perçe bûye lê em karin bêjin jina Êzîdî karîbû beriya niha jî dema fermana de dema Osmaniya de bûbû pêşenga civaka xwe civaka xwe parast pişt gelek minavet taybet ji milê ziman ku zimanê xwe Kurdî parast bû heta roja îro em ê behsa xwe bikin wek beşên Sûrî anî beşên Rojava beriya şoreşê rewşa me çilo bû wek jinên Êzîdî. Helbet bandora cih jî lê hebû, bandora derdorê jî lê hebû. Lê dîsa jî me karîbû em xwe biparêzin, me karîbû ola xwe, zimanê xwe, çanda xwe yî mîrasê ku em ser mezin bûne, mîrasê ku em bêjin du bavê me ji me hiştine anî anî ê beriyê me ji me hiştine me karîbû heta astka mezin jî em em biparêzin. Taybet jî di milê ziman de, taybet jî di milê rê û rismê olî de me karîbû cejnê xwe, rojiyê xwe em biparêzin. Yanî belkî beriya şoreşê yanî hikûmeta Sûrî jî, destûra Sûrî de jî belkî navê Êzîdiya nebû. Heta nasnameyê me de gava me biçûna nasnameyê xwe derê xistine jî belkî qebûl nekirin yanî wek ol ji me re Êzîdî deynin. Yanî ol nî cuda adaten anî jî cihê wê wê wî cihî vala ama jî heta mesela navê Kurdî jî me li zarokê xwe kire belkî qebûl nekirine divê yanî zarokê me timî navê erebî bûn heta mesela dema dibistane de jî yanî li ser me hat ferdkirin em ola ola îslamiyetê bixwînin. Yanî hat ferdkirin yanî heta dema xortê me biçûna eskeriya dewletê jî nikarîbûn bêjin em êzîdî ne hinî hem tirs li ser me hebû hem jî wekî însanî ku timî tirs dilê wî de bû me nikarîbû xwe yanî hiqûqê ku tê xwestinê ew hiqûq ji me re nebûn taybet jî wekî jin yanî belkî malbatên hebûn zarokê xwe dan xwendin keçikê xwe dan xwendin heta astikê heta asta cama heta asta bikin sefê 12 meselen exlebê malbata jî zarokê xwe sefê şeşa û pênc de naşiyandin ji ber ku gundê me jî hemê dibistanê tê de heta sefê şeşa bûn jê pê de divê derbasî bajara bûbûne ê nikarîbûn hem meselê madî jî hem meselên dî jî hebûn Gelek malbata yanî zarokê xwe nadan xwendin anî heta ku bidane xwendinî şehde jî bistandine yanî ew firsetê ku kar ji wan re hebe wil qasî nebû. Yanî em karin bêjin giştî jî rewşa jinên êzîdî jî di nav de di nava hem di nava malbatê de hem di nava civakê de jî ev bû. Lê dîsa jî jinên Êzîdî xwe parastin heta roja îro di milê di hemû mila de em karin parastin hebû. Erê ew heq û hiqûqê ku em me xwestin nebû lê me di nava xwe de karîbû bi derdorê xwe re belkî heta cîranê me. Hina jê wextê me got em êzîdî ne belkî yanî ew got êzîdî çi ne yanî nêrînî şaş ser gelê êzîdî hatibûn girtin hêdî hêdî heta me dan naskirinê me got em jî yanî helbet zanîbûn jî lê gotin em ew nêrînê şaş got ser me girtîn me karîbû hina bidin guhartin hina jî qebûl nekir got wan nêrîna ser me bibin ew nêrînê şaş ser me heta niha jî belkî hene ji rexê hinek kesa ve. Rast e. Te gelek tişt anî ser ziman. Yanî wek jinên Êzîdî di alî civakê de bêtir zehmetî hat kişandin. Me herin cem heval Suad. Rêxistina we piştî şoreşa Rojava we çawa wek jinên Êzîdî we xwe bi rêxistin kir? Em jî bi xêratina we dikin û hemî ekranên Stêrk TV jî em silav dikin. Yanî yekser piştî em bibên alaqa bibin şoreşa Rojava de em bibên wekî tiştekî zêrîn ji me re hat me êzdiya. Her tim me digot em newêrin xwe aşkere bikin ji ber ku her tim li me se dikirin bi navê kufar der li me se dikirin. Yanî çiqas em bibên rejîma Be'es bi awayekî hovane li ser gelê Kurd de dihat û bi taybet jî demê ku te bigot ez êzdî me zêde jî pê de dihat. Tenê ne em bên rejîm yanî heta ku bandora xal civakê giştî jî hebûn. Ino eva însanekî kafir e wana dihatine naskirin. Lê em bibên di hundir şoreşê de di hundir şoreşê de me got ev bi rastî weke tiştekî zêrî ji me re hîro hate aşkerekirin. Em kanibin xwe pêgîn hemî civakê, em navendê di xwe vekin, mekteba xwe li hemî gunda vekin. Yekser em bibên em ji Efrînê bûn. Yanî di hundir Efrînê de bi taybet em bibên Yekîtî Îzdî Efrînê me eynî em bibên qarmegî mezin me li navendê xist hate terîfkirin. Wê çaxê bi navê Komele bû, nav lê kiribû Komela Êzdiya Efrînê. Yanî di wê estê de kongre hat lidarxistin, kongre xwe duyemîn. Ji ber ku kongre yekemîn ku demê ku me bi dar xista berî şoreşê bû. Lê hema awayekî pirî dizî bû ku kesî nedibîst. Lê a a duyemîn di asta şoreşê de bû û wê çaxê fersenekî zêrî hat ji me re. Em di nava 22 gunda em geriyan. Me her gundekî xwe dibistanek di hundir gundê di Êzdiya de vekir. Em çawa vî gelî xwe va gundiyê xwe gundiyê xwe mirovên xwe yê Êzdî em şagirtê me em fêra ola Êzdî bikin. Ji ber ku feqet me digot em Êzdî ne rast e. Dê û bavê me ji me re digotin tiştê xwe li pêşê kesî aşkere mekin. Wî tûnî me re dihate gotin. Lê hema ew fersenê zêrî di hundir şoreşê de êdî tiştî veşartî nema. Me dest bi perwerda ola êzdî kir bi şagirtên êzdî re. Wê çaxê me komîte ava kirin. Komîta jin me ava kir, komîta ciwana me ava kir, komîta perwerdê me ava kir, komîta silhê me ava kir û êdî em weke komela êzdiya Em bibin êdî şixulyan kar kirin, xebat kirin di nav vê civakê de ne tenê di Efrînê de. Hata xwestin me navend di Helebê de jî vekir. Hata xwestin navend di hundir em bibên Cizîrê de hate vekirin weke mala Êzdiya Qizilçoxê. Ew dihate naskirin yanî li ser vî esasî piştî kongrê me xwe kire yek bi navê Yekîtî Îzdî Efrînê, Helebê, Cezîrê wî tûnî mala Îzdî hate terîfkirin, hate naskirin. Li ser vî esasî êdî me xwe gande hemî civaka. Çi di milî jinê de dibe, çi di milî ciwana de dibe, çi di milî civakê de dibe. Civîn me ji gelê Êzdî re me bi dar dixist. Li ser vî esasî em bibên hata xwestin êdî em rêxistina xwe yên berfere bikin. Berfere li ser asta Sûriyê em çêbikin. Ji ber hinek Êzdiyê me em bibên Îçî Şamê de hebûn, em bibên derketibûn hecirî bûn, em bibên li Ewropa hebûn, li her derekê êzdiyê me hebûn. Li ser wî esasî jî zate em bibên 2010 niha êdî me hesabî Yekîtiyê Êzdiyê Sûrî jî kir. Wî tûnî rêxistin hate avakirin. Lê hema em bibên beşa jinê bi taybet di 2016 de Me rabû yekemîn em bibên rêxistina jin. Di hundir Efrînê de me ava kir. Weke em bibên Yekîtiyê Jinên Êzdî Efrînê. Piştî ku ku êrîş hatine çêkirin 2008 em koçber bûn em ber ve Şehba çûn. Wê çaxê hate xwestin em rêxistina jin hîn berfere bikin. Yekser em bibên weke em bibên Yekîtiyê Jinên Êzdî Rojava. Li ser asta Rojava kar xebatê jinê were kirin, were bilindkirin, em xwe pêgînin hemî jina. Ê di 2004 de demê ku ku ferman li ser Şengalê hatê çêkirin, li ser jina Êzdî hatê çêkirin, yanî me dî ew ferman bi çavê serê xwe me dî, di hundir reghandinê de me dî. Yanî awayekî hovane herî mezin çiqas êrîş hatiye çêkirin de em bibên di Bakur Rojhilatê Sûriyê de di her derekê de di di Mûsilê de em bibên di Til Efer de êrîş nehatine ser jina pir. Lê hema bi taybet te got jina Êzdî Wê çaxê ji komkujiyê re derbasa Şengalê bûn. Got vî gelî qir bikin, vî gelî tune bikin. Ji ber ji ber nirîna DAIŞ'ê çiqas em bibin trola herî mezin li çavekî li Îzya sedike bi çavekî kufar sedike. Eva ji Xwedê ve dûr in, Xwedê hez nakin, hevnan dînê xwe ne dînekî esasî ye. Ji ber wê yekê yekser ku ku fikrê DAIŞ'î ku çawa em vê civakê xera bikin, hilweşînin, bikujin, tune bikin di asta jinê de yekser wê çaxê êrîşê jinê kirin, jina êzdî kirin. Taybet em bibên ev komkujiya bin ket, em nabên bi ser ketin. Ji ber ku ê ku ku hatinê hewara êzdiya Însanê di me ê ku însanetiyê nas dikin, ê ku ferq û cuda nakinê. Yanî di vê derê de ferq û cudayî heye, nabêm tune ye. Demê ku dew 2000 pêşmerge xwe dikişînin, alîkariya êzdiya nakin, yekser em dibînin hevalên YPK, YPC, HPK ku dadikevin alîkariya êzdiya dikin, êzdiya ji tehlûkê û ji komkujiyê xelas dike. Ev evê ku ku bi vê exlaqê herî bilind bi însanetiyê dawe dike, tabî ew jî ji vala nehatiye. Yanî bi fikr û felsefa Rêber Apo ku ku li Êzdiya xwedî derketê di 2013 de Rêber Apo nemagê dişîne ji hevalê xwe re. Dibêje li Êzdiya xwedê derkevin. Êzdî di nava tehlûkê de ne. Ji ber wê yekê jî yanî yekser demê ku ku êzdetî here, kurdetî jî vê re dere. Ji ber ku êzdiya çand parastiye, ol parastiye, ziman parastiye, çanda gelê kurd em bibên kultura gelê kurd ji ber ku em dibên parastiye, êzdî Kurdê herî resen in û kurda jî eynî di wê wextê de em bibên parastina xwe û zimanê xwe ji îzdetiya girtiye. Eger îzdetî çû em dibên îzdetî kok e. Ger kok çû kurdewî jî vê re dere. Ê li ser vî esasî yanî demê ku em dibên HPK hatin hatin hawara îzdê îzdî xelas kirin ji tehlûkê. Ê li ser vê fikrê û vê felsefa Rêber Apo îzdiya xwe bi rêxistin kir. Û di nava vê rêxistinê de ku ku xwe bi rêxistin kirinê beşa jinê de. Di beşa jinê de heta em kanin niha di hundir Yekîtiyê Êzdiyê Sûrî de jî mekteba jin heye. Têkiliya xwe em her tem bi berdevka jina Êzdî me rêxistina Êzdiya berfere kir di hundir Sûrî de yek ya di dê em xwe pêgînin hemî beşên Êzdiya rêxistinê Êzdiya jin Li ku derê dibe li Şengalê bi tacê re didin distînin, li Ewropa em bi hereketa jin re didin distînin, em li Rûsya re didin distînin, em dikin ku karê xwe hemî beşê jin em bi hev ve girêdin û yek karê em derdixînin. Em wek em bibên êdî civînê xwe me hene em çêdikin derdixînin. Çil astê em bibin li ser asta Rojava, çil ser asta Ewropa giştî jî. Eger çalakiyek, fealiyek çi derdikeve em agahiyê me ji hev di çêdibe. Ê li ser wî esasî jî zate em dibên jî belkî em hinekî hin kêm cî mane di hundir vi derê de jî me xwe negondiye civakê giştî. Ji ber em bibên. Ev jî çi sebeb e? Yekser êrîşên dewleta Tirkiyê her tim li ser me de tê. Êrîşên dewleta Tirkiyê li ser mentîqa Şehbayê piştî ku em ji Efrînê koçber bûn hatin li Şehba em man. Ev kete sala xwe heft sal in. Êzdî her tim bela bûn. Bela bûn. Va belakirinê êzdiya de êzdî tumî tumî cîhanê hate belakirin. Em çiqasa kanibin xwe pêkînin va êzdiyê ku li cîhanê giştî hatiye belakirin. Ev jî yek ji wan ye. Dêmekî em kanin bibên eger gelê Kurd carekê bi komkujiyê re derbas dibe, em weke gelê êzdî em di nexilkî û sênexilkî jî em tê re derbas dibin. Lê di hundir şoreşa Rojava de jina êzdî jî fêr bû. Fêr bû ser şoreşê êdî tu dibînê jina êzdî di nava karê aborî de xwedî, di nava karê hevseroketiyê de xwedî, di nava karê em bibên di hemî mecalê jiyanî de êdî jina êzdî jî xebata xwe kir, pêşxistina xwe derxistin. Îro tu dibînê jina êzdî li hemî qada de ciyê xwe girtiye û şehîd jî ketiye. Ê jina êzdî êdî bû ew jî weke sembolekî cîhanî ku çawa trola DAIŞ xwest vê tune bike, bikuje, bimişqîne lê ew jî ew sembola cîhanî îro li hember DAIŞ hate sikrandin weke YCŞ jin bi li hember trolê di hundir reqê de hate sikrandin tev YPJ Şerî trolê kir. Demê ku ku trola DAIŞ bi dawî bû, çiqas jina Êzdî ji wê derê ji nav çeta me hate rizgarkirin. Yanî hemî ev ev binûdê ku hene giştî bi hev ve girêdayî ye. Bi fikr û felsefa Rêber Apo ê ku ku di nava proja biratiya gela hate dîtin êdî jina Êzdî jî Hew jî li ser xwe sekinî, quweta xwe jî dî, hêza xwe jî dî. Niha mînek em Şengal wînine meydanê, tu bala xwe didê Şengalê îro meclîsa xwe ava kirin, çi di milê di asayîşê de be, çi di milê meclîsê de be, çi di milê hemî beşê ku ku tê xwestin di xwe di nava rêxistinê xwe bi cih kirine. Li ser vî esasî te bala xwe dayê jinên êzdî bi emir mezin bi kevir kirine vistê xwe ye li hember tangên dewletên Iraqê sikinî, hember tangên KDP sikinî. Demê ku hatin îtîfaqê li ser wana bikin di îtîfaqa nehî cotmehê de ew ew hêzê ku li hember va jêna sikinî ew hêz şûn de çûn. Yanî xwe isbat kirin. Îro kongra bi dar dixînin. Di hundir Bexdadê de Kongreya Jina Êzdî hat lidarxistin, di Îtîhad Ewropayê de hat lidarxistin, di hundir Sûriyê de Jina Êzdî kongreyê xwe dar dixînin. Jina Êzdî êdî xwe pêş xist. Yanî em kanin bibên bi giştî Jina Êzdî Ne jina ku 2000 ê dewiyeka ye, jina êzdî êdî di hundir şoreşa Rojava de wî jî xwe di nava şoreşê de ciyê xwe girt û ew jî bû sembolekî jiyanî giştî. Çawa em dibên pêşengtiya şoreşa Rojava pêşengtiya xwe jin bû, êdî jinê ew bû sembolekî canî bi rihê ku jin jiyana azadî ber ve şoreşê ve here, eynî jina êzdî bi wê wê îmkanê wî jî ciyê xwe di nav de girt. Em ê vegerin cem te. Zaten heval Suad gelek tişt anî ser ziman. Anî ser ziman tensîqê we û bi tacê re û tensîq her wiha ekîd jin giş bi hevdû re. Qala fermanên ku li ser civaka Êzîdî jî hat kirin, yanî wek jinên hatibûn revandin, jinên heta ana çarenûsa wan nexuyayî, yanî ji bo vê yekê tu çi dibêjî? Ji xwe heval Suad behsa rêxistina jina Êzîdî di nava şoreşê de kir, hem jî di Şingalê de ji ber ku yanî fermana 2014 wextê hat ser gelê Êzîdî di Şingalê de esasê wê hedef jinên Êzîdî bû yan di wê fermanê de em karin bêjin heta 5000 keç û jinên Êzîdî hatin revandin ji rexên çeteyên DAIŞ'ê li sûk û bazara hatin firotin. Wekî diyarî em bêjin mezinê DAIŞ yanî fermandarê DAIŞ'ê weke jinên Êzîdî diyarî dan hev de. Yanî di van mila de em karin bêjin tevgera tacê jî piştî fermanê hat avakirin, bi taybet jî tevgera jinên Êzîdxanê hat avakirinê ku karîbê bêhtir jinên Êzîdî di Şingalê de yekemîn komî ser hev bike, rêxistina wan çêke. Her wiha em bêjin ji derve Şingalê belkî heval Suad behsê kir gelek rêxistinê jin Êzîdî hatine avakirin bêjin tevgera jinên Êzîdî di Şingalê de her wiha Rojavayê Kurdistan de Yekîtiya Jinên Êzîdî Her wiha Rûsya em bijîn yekîtiya jinên Êzîdî hem jî di Ewropa de di Almanya de sîwana meclisa jin ya jinên Êzîdî hat hat avakirinê. Yanî ev qas rêxistinê jin ku werin avakirinê helbet ê xurtbûn ke jina Êzîdî re çêkî. Em karin bêjin konferansa yekemîn ya tacê Tevgera Jinên Êzîdxanê û Xitêr Şingalê hat avakirin piştî rizgarkirina Şingalê. Em xwe jî tê de hazir bûn heta yê domîn jî tê de hazir bûn heta kongrê wan yekemîn jî hazir bûn lê mixabin peyra rê nedan me ku em derbas bin lê qasî ku ji me tê em em wek tevgerê jinên Êzîdî em civînê xwe em ser malperê Zoomê çêkin yanî belkî em nikarin yanî em li hevronên zindî lê ser malperê Zoomê em civînê xwe çêkin em mesela bêjin ji bo kompla nehê cotmeyê hem salvegera kompla ser serokatî hem jî kompla ser Şingalê me karîbû hemên rêxistinê jinê Êzîdî ser bernamcê Zoomê wekî şîrovekirina komplê anî komple hatî ser jinên Êzîdî me Wekî du saeta bernamec hat çêkirinê ê we jî behsê kir gelek jinên Êzîdî hatin revandinê heta roja îro belkî beşik hatiya rizgarkirinê bi saya hêzên me yî leşkerî hêzên YPG hêzên QSD hêzên YPG ku wan jî xwe xist fîdayiyê jinên Êzîdî ku kampa de hatin rizgarkirinê belkî ev jinê hatin rizgarkirinê jî Belkî me bi xwe jî rewşa hina ji wan dît mesen ew moralê wan tê re derbas bûn yanî çilo tamla wan tamla mesen bêjin çeteyê DAIŞ'ê bi wan re bû çilo em bêjin gava ew keçê temen biçûk çend cara hatin zewicandinê yanî bandor ser hebû hem jî yanî ola xwe ji bîr kirin zimanê xwe ji bîr kirin ev qat tişt bi wan jina re derbas bû lê dîsa jî hewldan hebûn ev jin Gihan malbatê xwe taybet jî em bêjin hêzên YPG got çi hemle got dest pê bikine çi em bêjin taybet muxeymê holê de bil ku derê bû got hemle hat bihata dest pê kir yanî me dît jinik di doyê jî hatin rizgarkirinê piştî wê yanî heta got em bêjin ew jin karîbû nefsiya rehet bê derbasî cem malbatê xwe bê malbat jî pêşwaziya wa jina kir got karîbê û dîse jî wekî jinka ezî di nava civaka xwe de jiyan bike. Lê em bêjin belkî beşek jin hêmaye nehatine rizgarkirin yanî ne demkî hindika jî 10 sal ser fermanê re derbas bûn. Helbet bandora ola ku wan dayîn qebûlkirinê belkî gelek ji wan jî ola xwe jî guhertine hem di bin daxtê de hem jî em bêjin zimanê xwe hatine guhertine hem em bêjin adatê xwe çanda xwe Êzidatiya xwe ji bîr kirine, hewldan hene. Yanî ji ber ku em jî wek jinên Êzidî belkî em tenê nikarîbin em bijin em ê wa jinê mayê rizgar bikin. Incix em bijin tensîqe bi YPG re, incix tensîqe bi YPG re, incix tensîq tensîqe bi malbatê wan bi xwe re jî gelek cara gava hemle çêbin malbatê wan bi xwe jî bêjê yanî bêjin zarokê me anî keçikê me anî jinê me me hes kirine li filan cihî ne li filan qempê ne. Yanî hewldan hene beşên mayî jî em karîbin karkî bikin, em karîbin wan jî jina jî rizgar bikin, ew jî carka di vegerin malbatê xwe, carka di jiyana xwe wekî jinên Êzîdî karîbin jiyan bikin. Yanî kîroya xutên vegerin dîroka jinên Êzîdî, yanî jinên Êzîdî dema Osmaniya de jî Çilo ev fermana DAIŞ ew jî destê Osmaniya bû. Yanî beriya 40 50 salî 100 salî jî dîşa jinên Êzîdî bûn civakên pêşengên civaka xwe wek bûn wek mîrên wek emîrê civaka xwe bêjin ji meyan xatûn bigira ji xatûna fixra bigira yanî dîroka jinên Êzîdî gelek jinên ku karibûn civaka xwe birêve bibin em jî li ser mîrasê va jî em karibin kar û xebatê xwe bikin em bêjin. Wek heval Bêrîvan got di Cezîra Botan de dîsa ew ji rexê dewleta Tirk em bêjin Bêrîvana gelek yanî gelek hevalên Bêrîvan bi navê Bêrîvan hatin navkirin em bêjin di serê kaniyê 2012 dîsa hevalka jinên Êzîdî bi navê Bêrîvan em bêjin di Efrînê de wilo di Şingalê de wilo Bêrîvan yanî Gelek jinên Êzîdî wan jî piştî şoreşê yanî beriya şoreşê gava dît xeterî ser wan heye wan jî xwe xwest fîdayê gelê xwe ew jî bûn şervan ji bo gelê xwe. Yanî îro tê xwestinê wek jinên Êzîdî em bêhtir tensîqa xwe xurt bikin ji xwe Kongra Star wekî tevgera jin Tensîq timî di navbera me û Kongra Star re heye ku çi çalakî bin, çi kar û xebat bê meşandinê, çi ji bo Êzîdiya be, çi yanî çalakiyên giştî jî tensîq bi Kongra Star re heye ku em tev de kar û xebatê xwe bimeşin. Her wiha gelek rêxistinê jin di nava şoreşê de hatine avakirin, em bêjin wekî Meclisa Jin Bakur Rojhilatê Sûrî, wekî Meclisa Jinên Sûrî, wekî heta ol û behweriyê dijî rêxistinê xwe ava kirin. Em bêjin Yekîtiya Jinên Siryan heye, Yekîtiya Jinên Ermenîn heye, Tecemea Zenûbiya heye. Yani ev qasî rêxistinê jin di nava şoreşê de hatine ava kir. Ji xwe me jî di nava şoreşê de me karîbû xwe me rêxistin bikin. Yani hewldan hene em karîbin ji ber em karîbin tensîqa xwe bi hemû rêxistinê jin re çêkin. Ji ber ku îro gava em behsa jin bikin Yanî êş û azarê jina hemiyek in. Çi jina Kurd be, çi jina Ereb be, çi jina Siryan be, çi jina Ermen be. Yanî hemin jina bi hem pêkhatiye xwe wan jî zor û zehmetî kişandiye, wan jî êş kişandiye heta karîbûn xwe rêxistin bikin. Yanî ew hewldan hene em xwe bigihînin hemû rêxistinê jin. Em Piştre em karibin xwe bigihîn hemê jinê xwe Êzîdî ku li ku derê me bin. Yanî heval Suad behsê kir belkî di dema em bêjin Efrînê koçber bûn, em bêjin Serêkanî Êzîdî hebûn koçber bûn, em bêjin êrîşê dewleta Tirk belkî gelek cara firset bi destê me nakeve em xwe bigihînin hemî jinên Êzîdî hem hem jî koçberiya ku çêbû di nava civaka Êzîdî de ku gelek berê xwe daye Ewropa. Yanî hewldan hene direkî di Di bin sîwana Yekîtiya Êzdiyê Sûrî de di Ewropa de karîbin xwe bigihînin jinê xwe Êzîdî ê li Ewropa jî ew jî karîbin bi hev re em kar û xebatkî bikin ji bo ev jinê me yî mayîn ê di qempa de ê ku heta niha ew bi xwe jî xwe nadin naskirinê hem jî tirs dilê wan de an ji wan re tê gotinê gava ku hûn xwe bidin naskirin û vegerin malbatê xwe ê tişt na ji we bikin ji ber wê kê jî yanî tê xwestinê. Di vê di vê dema niha de di vê dema niha em herêm tê re derbas bê herêm rewşka em bêjin hesas e rewşka êrîşa ye em bêhtir xwe xurt bikin wekî jin em bigihin armancê ku em xwazin em karîbin heme jinê xwe êzîdî em rizgar bikin. Li gel me bû heval Hediye Şemo û heval Suad Hiso Yekîtiyên Jinên Êzîdî spasiya we dikim we dema xwe da me. Temaşevanên me bi vê awayê em gihîştin dawiya xeleke xwe, heya xelekekî dî hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.